تماشاوان هێژان ها ئەم ناوا پارلەمانتۆیە بریتانیایە هەڵبەت ئەلڤەر کۆنفرانسێک لەگۆڕ ڕەوشە سووریە و هەروەها ڕۆژاوای کوردستانی بڕێوە دەچوو یەک ji beşdarbûyên vê konferansê bi rêz Onur Doşunmazke û endamê Parlemanê Tirkiye li ser parta em bijîn Dem Partî. Ez dixwazim hindek pirsyara li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê herwiha Bakurê Kurdistanê arasey wî bikim. Ev demê te baş berêz Onur gelek spas ku tu îro digel me. Min dixwaz bizanim îro konferansek hebû li gor em bijîn rewşa Rojavayê Kurdistanê û herwesa Sûriyê. Bi şêweyekî giştî niha piştî rêkeftinê hûn rewşa Rojavayê Kurdistanê çawa dibînin? Dem baş. Wek te jî gotin îro li vê derê konferansek hebû li derheqê Rojavayê Kurdistanê û Rojhilata navîn de çi dike me ser vê me hinek xeberdan kirin. Li vê derê parlamentoyê de jî hat nîşandan ku piştgiriya Kurdan roj bi roj zêde dibe. Wek şeşê çile da Rojavayê Kurdistanê zext û zordarî li ser de meşandin dixwastin li vê derê dorpêş bikin û li vê derê lavên Kurdan, keçeyên Kurdan rê nedan evan çeteyên qirêjê meşînin û heta îro jî li vê derê berxwedan berdewam e. Wek ser Kobaniyê hêj dorpêç berdewam e. Me li vê derê jî anî ziman em dibêjin her çar parçeyê Kurdistanê gerek bibe yektir. Ji bo vê jî nîşaneyek çêbû şeşê çile heta niha Kurd li her derê serpiya bûn. Cihek jî vê derê bû Brîtanyayê bû, Londrayê jî meşek hat li derxistin, li vê meşê jî gelek girseyî derbas bibû. Îro me dît ku ew meş li vê derê jî hinek tişt bi mejiyê insanan da sererast kirine. Wek Brîtanyayê em kiribûn çar parçe Sykes-Picotê, îro parlamentoya Brîtanyayê li ser vê mijarê me hinekî peyivî. Em bendêne ku rojên pêşeroja me da Rojava ew tangasiya ku tê da dimeşînin ew dorpêça li derdorê Rojavayê dimeşînin ew li ser Rojavayê rabe û gelê Rojavayê bên vegire û statûya xwe dest bike. Em ji Rojavayê biçin Bakur. Çi pêşkeftin hene derbarê em bêjin pêvajoya aştiyê? Yani çi nûçên nû ji îmiraliyê re hene li hemberî em bêjin pêvajoya aştiyê li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê? Bakurê Kurdistanê parlamentoyê li vê derê komîsyonek hatibû avakirin, lijneyek hatibû avakirin. Ew lijne xebatê xwe qedandin û niha dixwaze ku mutabaqatekê li hev nav hevdû da çêbike li vê derê raportên nivîsîn hêj daviya van rapora nehatiye dan. Heger ev rapor bên parlamentoyê belkî ji bo siyaseta ku niha Tirkiye dimeşe pêşayê vebe aşitî pêş bikeve û civaka demokratîk pêş bikeve lê hêj bi milê devletê ve tika wê şînber nehatin avêtin. Em li bendêne rojên pêşa me da hindek devlet jî çarçavaya xwe net bike û hindek gavan biavêje. Em li vê derê dibêjin me vê derê jî got parlamentoya İranê de İngiltere'ye de ji me ser vê xeber da ku îro îdî milê Kurda ya ku dikeve ser milêwan her tiştek pêk aniye dem avê çendê ku devleta Tirka hinek gavên şînber biavêje. Eger çi pêngav wane dîtin ji aliyê dewletê? Yani ew pêngavên din ku mane yani werin kirin ji aliyê PKK. Wê yani hûn wê çi pêngavê dibavên an hûn ê çaverê dewleta Tirkiye dikin? Yani em vek Dem Partiyê em navbera her duyan da xebatê dimeşînin bi ser navê PKK em nikarin bibêjin pêngavake çawa tê bê avêtin ev stratejiya wan cida dimeşe. Em bawerin ku devlet êdî geheştiya vê merhelê hindek pêngavên şînber poîje. Gavên şînber yekemîn jî tê bibe ew ku girtiyên siyasî bên berdan û ew tiştên ku pêşberî azadiya zimanê Kurdî rabin, zimanê Kurdî azad bibe, vek zimanê zikmakî bê pênasekirin û em bêjin siyasetin ekdî berfire bibe hûn zanin niha jî qeyyûm û pevçûnên cuda zext û zordarî li ser Kurda dimeşînin gerek van jî paş ve bikişînin
و ام بندن کو گاوک به آویتن کو ام جی بزانبن او آشتیب تپیک وره هوی ما خورتن ام باورن گاوج دی بین آویتن هوی ما بو منت اخورتن نوچه هبون هندک راپور هبون که بحثایی که دکرن دوان نزیکا دا دبه برز اوجلان وره آزاد کرن هیچ زانیاریت وان هنه دباره وی که یعنی ام ben davê çandine ku em bêjin mafê hêviyê bête naskirin ji parlamentoya Tirka Birêz Bahçelî ji anî ziman got gerek mafê hêviyê bê dayîn em bendine ku mafê hêviyê bê naskirin belê heta vê demê jî çi gavê şînber nehatine avêtin ew jî tê bibe gaveke şînber heger ew jî pêkver e eger bêt azad kirin heger bêt azad kirin ew jî tê bibe gavek yani daviya vê em bêjin pêvajoyê gerek demildest Birêz Calan bê azad kirin ji ber ku muhatabê serekeyê gelê Kurd e ji bo vê azadiya wî û xebat meşandina wî gelek pêdîviya wê heye. بله هندک بوچونین برز عبدالله اوجلان هاتن بلاف کرن درباره روش روجاوای کردستانی که ام دگل دولتک کوماری آنکو میشن جمهوری دموکراتیک لی ام نه دگل دولتک قومینه ام دگل دولتک نتوینه بوچونه و چنه لباره ویکه و هر وسا اویکه و کاریگری هبد لسر روجاوای کردستانی Yani heger serokatî bixaste ba ku em bêjin tiştekî bibêje şînber tê ji bo wê gotin gotiban yani peyam tê şandiba ama peyamek li vê derê nehat vek hinek dezenformasyon dixastin ku bimeşinin li ser gelê Kurd neteveya gelê Kurd xirab bikin em rê nadin wan em bawerin ku Kurd tê bigihin neteva xwe jî yekbûyîna xwe jî tê ava bikin. زۆر سپاس بەڵێ بەڕێزان ئەمە هەڵبەتە بۆچوونی بەڕێز ئۆنۆر دووشمەسکە ئەندامی پەرلەمانی تورکیا لەسەر پارتی لەسەر دەم پارتی کە ئەمڕۆ لە کۆنفرانسێک لە بەریتانیا و لە لەندەن بەشداری کرد.